mukabın carek edin li peş nukaşxana ki li hember erişeki terörist cardın eme daxuni didin. Ev daxuyaniya bi taybet ji yekitiya Niştimani Kurdistan ra em bang dikin. Eme vek xelkê Bakur, vek endamê HDP, vek kesên sivîl li bajarê Silêmaniyê em jiyan dikin. Em vek mîvan li Silêmaniyê jiyan dikin. Lê êrişê ku ser me tên kirin, êrişê ku li hember hevalê me tên meşandin, ewa ne yekeme. Ewa bu êrişa sêyemîn li ser hevalê me êriş tên meşandin. Êrişê terorîstî ne. Em bang dikin pêşî li va êrişan bêgirtin. Dema ku pêşî li va êrişan negirtin, ême wek însanekî mafê me em xwe biparêzin heye. Em mecbûrin ku em mafê xwe parastinê deynin holê. Yani dema ku em xwe neparêzin wê terorîst cardin me teror bikin, ji ber wê yekê jî em bang dikin Yekîtiya Niştimani Kurdistan parastina mîvanê xwe bike. Ew kesê li vê derê penaber li ber zilma Tirkan Rivyanî hatînî vê derê li gel bajarê Silêmanî mîvanin mecbûrin ku di çanda Kurda da jeye gerek mirov mîvanê xwe biparêze. Ême em ew helbestê qebûl nakin. Ew êrişa sêyemîn li ser hevalê me tê meşandin, helbestekî tundan natê nîşandan. Helbestekî avekî resmî natê nîşandan. Gerek ême xwedî helbest bin. Ew kesê ku êrişî me dikin, asıl êrişî me nakin. Êrişî Kanûnê Yekîtiya Niştimani Kurdistan dikin. Êrişî Kanûnê Herêma Kurdistan dikin. Ême rêz heye li hember Kanûnê Herêmê Kurdistan. Em naxwazin derkevî derkevin derve Kanûnê Herêmê Kurdistan. Ême em dixwazin di rêzê Kanûnê da bimînin û xwe di wê evê da îfade bikin. Ji ber wê yekê jî du êvarê saet dewrî 11 li ser hevalê me Mihemed Çelebî êrişekî terorîst pê hat. Heta niha jî ew êrişkarana kîne çîne li ku ew êriş pêk anîne ne diyar e. Ême dawekarî dikin ku bilezgînî ew terorîstana bêne li pêş dergehê bên dergekirin. Yani daxwaza me ew e ku ew êrişê bi vî şêwazî tên kirin, dixwazin navbera me Kurda da nakoke ava bikin û me li hember ev tûnî bikin. Ji ber wê yekê jî em cardin dibêjin esta jî rê hevalê me Mihemed Zekî di jiyana xwe da xeterî ser heye. Heta niha du caran emeliyat bûye, hîn jî ne ser hişê xwe ye, ne ser hemdê xwe ye. Ême heta nîdavî em ê li ber xwe bidin, çi êrişî ku tê bira werê. Êrişê ku hat ser îrada me, em ê li hember wê êrişê bisekinin. Ti hêzekî bi planê qirêj, ti hêzekî bi tirsê were ser me, ême li hember tirsê jî, li hember êrişa jî em sekînin em ê bisekin û em ê bedel bidin. Xemê me niye? Em fedayê welatê xwe ne, em welatparêzê welatê xwe ne, me ji bo welatê xwe dost kiriye, me siyaset kiriye, me li qadê Tirkiyeyê de siyaset kiriye, ji ber wê yekê em me hukm girtiye em hatine Herêmê Kurdistanê. Me li hember kesî çek nexeftandiye. Ama ê hîro hember ve çekan dixebitînin ew terorîstin. Ê heroj gelê Kurd bi terorîstî bi nav dike, asıl diwa êrişa da diyar dibe ku ew ne terorîstin. Ê Kurd ser însanê sivîl êrişek pêk bîne ew terorîstin. Ji ber wê yekê jî dubare em bang dikin li asayişê Silêmanî, dubare em bang dikin li Yekîtiya Niştimani Kurdistan pêşî li wa êrişan bigirin û xwedî li erkê xwe derkevin. Ez Müslüm Kaplan spas dikim. Hevalê me bi zimanê Tirkî jî
ve çend gotinan ji bo we pêşkeş bike spas. Yani pêştirjî ew gotinana me anî ziman. Ew hevalê me kul vê derê jiyan dikin bi dehan caran li van îstixbaratê Tirkan li van geriye gotî werin bibin sîxurên me. Yan em ê wenem sîxurê me em ê malbatê we teror bikin, em ê we teror bikin, em ê şûnê we bişewitînin. Bi tehdîtê bi wî şeklî hatine ser hevalê me. Yani bêguman êrişê pêştir ku çawa pêk hatin heten niha ti malûmatê me nîn li ew nîne. Ama sahibê ew pirse bi rastî jî asayişê Silêmaniyê giştiye. Yani ew pirsa gerek ji asayişê Silêmaniyê giştî werê kirin. Yani teklîf wan her heye an nîne. Êk wa êrişa pêk tîne kî ne em wî jî nizanin. Tenê em zanin ku her roj tehdît li ser hevalê me hene tehdît tên meşandin. Mixabin dibe yani eveke taze nûçeyeke nû hat dibêjin ku yek welatparêzekî Kurd li Dihokê jî hatiye teror kirin. Êrişeke teror li ser wî jî hatiye meşandin. Yani esa rewşiye ême malûmatê me nîne. Yani ême guman heye ku siyasî ye. Yani civakî ti evekê me bi kesîra civakî nîne. Yani te helbezekî me em kesîra şer bikin an jî em narkokan ava bikin nîne. Ji ber wê yekê ti hevalekî me siyasî li vê derê jiyan dike bi civakê ra bi avakî narkok jiyan nake. Ji ber wê yekê jî gumanê me hene ku ew êrişekî siyasî ye, êrişekî terorî ye. Yani em dibêjin alî îstixbaratê Tirkiye da pêşketiye.